Ev jî pêşiya fermanekê ye. Wextê îsan bêjne îsan em ê silehê weş we bin. Yanî pêşiya fermanekê ye, ew jî fermanek e. Yanî dixwazin bi serê miletê me yî Êzidî de bînin. Berî fermanê jî berî sêyî heş jî mehekê di dua hatin mal malên malê miletê me yî Êzidî geriyan. Li malê me hemû geriyan heçî sileha hebê silehê alemê jê birin. Piştî silehê alemê jê birîn neb gelekê ferman hate serê miletê me. Yek îsan nebû silehê wan nebûn li ber xwe bidin. Çûne pêşiya wan însanê li cî de hiştîn û firotîn. Çûne pêşiya wan însana gundê ku ka silaha bidine me em ê şerê xwe kin. Rabûn kuştin jî. Ew jî kuştin, milet jî kuştin. Daxwazeke me heye ji miletê me yê Êzidî careke dîtirê weke sêyî heşt li xwe nekin berî sêyî heşt. Berî sêyî heşt fermanek ew sileh û heyme hingê weke nuha fêm kiribe wextê li sileha geriyan bila hingê me zanîbe ferman e. Bila careka dîtirê em nebêjin ferman li serê me nîne niha niha hîç ferman e li serê me. Ferman ji serê me xelas nebûye. Fermaneke spî ser serê me dimeşînin, fikrî û siyasî ser serê miletê me dimeşînin. Fermanê dîsa li miletê me Êzidî nû kin. Qetil'amê dîsa wê nû kin. Daxwaza me ji miletê me Êzidî heye rabine ser xwe û xwe bi yekî ve vê nexlê nespêrin û silahê xwe nene dest îsanekî. Hey vê bila kî bê, hey vê bila hikûmet bê, hey vê bila ne hikûmet bê, hey vê bila kî îsan bê, silahê xwe careka dî nespêrine îsanekî. Di rojî dî fermanê dîsa yê te serê me aham dîsa em hemûyê kevine destê DAIŞ de. Ew jî DAIŞ in. Îsanê taz û zorî li Êzidiya kir hemû DAIŞ in. Ti ferq nîne nêvê de. Daxwaza me heye. Careka dîtirê miletê me neyê te xafandin û miletê me wê tirsê derbas bike û wê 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 derbas bike careka dîtirê xwe bi îsanekî ve nesibêne xwe bi xwe pişta xwe bidine mesela berê xwe bidine yek û do destê xwe bidine yek û dotirê pişta xwe bi îsanekî germ nekin pişta xwe bi xwe germ bikin. Her cara me pişta xwe bi yekî germ kir wê carê ferman tête serê me. Bila vê nexlê xwe bi xwe û daxwaza me ji hêzê me yê qewetê Êzidî heye. Hey vê bila bi kî îsanî re bê. Careke dî pişta xwe bi yek îsanî germ nekin. Pişta xwe bi xwe germ bikin û û pişta zarok û miletê xwe bigirin, pişta miletê xwe bernedin. Hey wan destê xwe daye ku dotirê qewetê me yî nuha ê Şingal de destê xwe dane yek û dotirê, em ne li xema îsanekî ne. Kî bêjî bila bêjî. Em ne li xema yekî ne. Em besî xwe ne. Ez dixwazim vî tiştî ji miletê xwe re daxwaza min her ji miletê me heye xwe bi yekî ve nespêrin. Ferman xelas nebûye. Berî wextê Sedam Hisên memnû bû nuqteka a cêş li nêv milet de bête danîn. Ev cêş xaricî bû. Şirta daxilî bûn. Em li daxilî bûn. Kêr nayê niha cêş bê nêv keç û jinê Êzîdiya de nuqtê xwe deynê. Yanî kêr nayê kî kî îsan bê bên nuqtê xwe li nêv keç û jinê Êzîdiya de deynin. Di rojê dîtirê yek jê nikarê bête dikaneke xwe, yek jê nikarê bê zarokekê xwe bînê medresê, yek jê nikarê tiştekê xwe bike. Daxwaza me heye miletê me rabe ser xwe vî tiştî ser xwe qebûl neke. Ev jî fermanek e. Daxwaza me heye miletê me rabe ser xwe vî tiştî ser xwe qebûl neke. Bila nê pişta xwe bi zarokê xwe gerim bikin. Pişta xwe bi hêza xwe gerim bikin. Ev vê bila kê re bê hêza me? Hêza me ye, qeweta me ye, zarokê me ne. Her zarokê me ne. Ne ne ji ji malekê hene ne ji ba ê babê yekî ne. Zarokê me êzde ne daxwaza me heye. Hêza me pişta miletê me bigire û vî tiştî ser miletê xwe qebûl neke. Wed'ê Şingal nexweş e. Bi rastî ê me jî dibî weka 2014 serê miletê me neyê û miletê me li ber xwe bisekinê û axa xwe nede destê dijmin û tiştê ji miletê me dixwazin me dibî weka silahê xwe nedene dest êkî. Û kî weke kî hizb bi pişt Êzidiya de xaîn bê, me divî weke ewan jî hajî xwe hebê û rabe ne ser xwe û silahê xwe nede ne kesekî û li 2004 jî her wasî bi me hat. Bi rastî ne weke 2004 ye û ez baweriya min hin ne weke miletê me gelek li ber xwe bisekinê, baweriya me gelek hin ne miletê me vê carê xwe biparêzê û erdê xwe û çiyayê xwe. Her tiştî xwe biparêzî.